Xwedê tebarek û teala difermû li Qur'ana pîroz, Qed ca'ekum minallahi nûrun we kitabun mubîn. Li kun Xwedê tebarek û teala bo weya hatiye xarê bêşik nûrek we kitabeke rûn û aşkira, yehdî bihillahu men ittebe'a ridwaneh subulesselam. Xwedayê tebarek û teala bû dînê, bû wê nûrê, bû wê kitabê, bû pêxemberey eleyhisselatu wesselam xelkî dê hîdayet det ew xelkê Dû çiçît dûv rezamendiya Xwedê diçît û û dûv selametiyê dikewît û rêga rêka selamet we yuxricuhum minez-zulumati ilen-nur we xelkî dertînin li tarîkayiya bo çi bo nûra îmanê biîznih dîsa bi îzna Xwedê tebareku we teala we yehdîhim ila siratin musteqîm we hîdayet didet bo rêka rast û siratul musteqîma Xwedê tebareku we teala. Ca pêwîst e mirovê misilman ewê rêkê bigirîte ber baştirîn îbadet baştirîn rêk Rêka Xwedê ye tebarek we teala ku pêxemberan eleyhîmusselatu wesselam xelkê gaz kirî bo layê Xwedê, bo dînê Xwedê, bo peristina Xwedê bi tinê.